Ez ê biçim Hesekê, min ha ji we re behsa wê yekê kir, tê bîra we. Doh xaltiya Xedîce, Xedîce Elî Hisên derketibû ser kamîrayekê, gotibû wê dengê xwe daye Beşar el Esed, lê rastî tiştekî din e li gora ku ji me re got, dibêje ew çûye Murabba el Emnî li Hesekê ku li wê derê dengdan hebû ji bo derman bikire ji ber ku nexweşiya şekir pê re heye. Piştre jî ew birine cihekî û gotine li vê derê sandiqê xaltê were deng bide hema çûye deng daye û û kamîra anîne ber û axifiye. Îcar ez hez dikim ew bi xwe bêje piştre jî bû mijara sosyal medya bi rastî yanî hinekî li wê giran jî hat nexweşî hat. Xedîce Elî Husên ji Hesekê bi riya satelîtê li gel min e. Xaltî hazir e? Kabîne. Xaltî merheba ji te re bi xêr hatî. Berî her tiştî. Ehele û saren ser çava. Ser çavê te sax bin. Berî her tiştî berî behsa wê mesela întîxabatan bikim siheta te çawa ye Xaltî Xedîce? Baş elhamdulillah. Tu baş î? Nexweşiya şekir te re heye? Min bihîst. Ha. Erê nexweşiya şekir min re yê ez nerhet im. Çend sal in nexweşiya şekir te re heye? Wala ev belkî bûyî deh 15 sal. Û înşallah selametî be, înşallah tê rehet bibê. Tu gerek xwe biparêzî. Parêzî tu diçî cem tixtoran, diçî fehsê. Sax be, sax be. Emir dirêj bî înşallah. Bi Xwedê bilind e, bilind e. Derim cem textora. Aha. Sax be. Tu gerek e bi gotina tixtoran bikî. Ha tixtoran çi got? 100% wek tixtoran bikî. Nexweşiya şekir xaltê Xedîce edî weke berê ne xeter e yanî dermanê nexweşiya şekir heye xwe zêde netirsîne. Za gelekî deng nayê me. Deng nayê te dengê deng deng guhê xaltê de nekî. Nayê ya. Dengê te gelekî xweş tê. Xaltê tu çi bû xaltê? Tu çûyî Murabba el Emnî li Hesekê Piştre vîdeoyeke te me dît, te dengê xwe daye, teswît kiriye. Dikarî ji min re hinekî behsa vê çîrokê bikî? Çi bû, çi nebû, çawa çê bû? Anha ez ê gişî ji te re bêjim Gişkî bêje, gişkî bêje, gişkî bêje. Dil bixwîn. Ez û bavê gişî zê bêjim. Ez û bavê zaroka em çûbûn sûkê. Ez çûbûm ji bo dermanê xwe şekir. Em li dermanê xwe li derman digeriyan, hatin wê dera got heydê ilim hûn ê întîxab bibin. Ê hewiyê me ji me stendin û em çûn me întîxab bû got ilim hûn ê navê Textor Bişar bêjin. Dengê min tê te. Dengê te baş tê, dewam bike ez baş dibîsim. Dengê te pir xweş tê. Wextê me întîxam bûn, Em îmtîxana me kaxetê xwe avêtin sindoqê, me got me rabin herin malê. Tezkerê me nedan me. Tezkere tezkere nedan me got hûnê rûnên, me kir nekir tezkere neda. Ya bo min got ez ne sax im, nerehet im, em ê herin malê. Got na, got dibê ge tu bipeyivi. Ya bo ez ê çi bibêjim? Gotê ez nizam bi erebî jî gotê bi kurmancî peyivi. Ê ez rabûm peyivîm, got ka derdê we çî, halê we çî, min jî tiştê ge min gotî ez ê bêjim. Min got ya bo wele ne em bê av in, bê nan in, bê kahrebe ne. Ev tiştê ge min got min ev got. Piştî ge ev vaya min got wan li ji xwe vaya nexistiyê li ser zêde kirine gotiyê te bi xwînê te sûn dayî te întîxab bûyê. Min bi xwînê întîxab nebû min. Dengê min tê te? Belê xaltê dengê te baş tê. Tu çawa birin ser senduqê xaltiya Xedîce? Û rabû îca. He? Tu çawa çilo weke hûn dibêjin birin ser sinduqê? Wan me bir. Aha. Wan got heydên întîxab bibin. Le tezkerê me ji me stendin got ilim hûnê îmtîxan bibi întîxab bibin. Rabû em çûn ji me stendin û me întîxab kir û îca got hûn narin. Got dibê qey nerîge kirasê min û hirbiya min şixulê kurmancî yê. Got min got yabo ez nizan bi erebî jî peyivim. Gotê ilim kurmancî peyive. Got ilim tê bi kurmancî peyive. Ê ez rabûm ji bar kirin ez kurmancî peyivîm. Tu çûbûyî çi wê derê xaltî? Got çi derdê te yî? Min got derdê me yabo. Tu çûbûyî çi wê derê yanî? Tu çima çûbûyî Murabba El Emnî? Ê mane em çûbûn sendeliyê wey. Ha hûn çûbûne seydeliyê. Dermanê me li wir bû. Aha ji bo ha dermanê we li wê seydeliyê bû ku li Murabba Emnî bû. Tu çûbûyî derman ji xwe re bînî. Ê erê wey dermanê sukerî. Ê sukerî û ê dextê ji bo bavê zaroka. Erê û îca go ilim tê bipeyivê çirge dîga ez kurmanc im go tê bipeyivê bes peyva ge ez peyivî mi nexistinê û wan ji xwe ser zêde kiriyê. Ê ma îca kazê ça bikim min bi xwînê yanî întîxab nebû me ha. Tu li ser av û nan û xwarin dengkirî wane qut kirine tiştî ku ji wan re lazim bûye wan dane televîzyonê belav kirine tu dibêjî. A a a qut kirine wana qut kirine ser zêde kirine wana qut kirine. Tu bi xwe xaltî xelka ku derê yî? A dinê jî dil bi xwîn ma He? Bêje, bêje. Bêje xaltî. Xaltî bêje, biştexile. A. A dinê jî rabû îca tevî ez peyivîm, ew peyva ge min kiriyê, min gotî ne nan heyî, ne av heyî, ne karebe heyî, ne xistinê. Ji xwe re wekî dinê xistinê. Bes min bi xwînê sûn nexwariye ha, min întîxab nebû min. Û a din îca rabû em tevî nuh tezkerê me dan me îca got herin. Ma min zanîba ge wê derxin ser Facebooka û dewleta ma li tarîxa di ma me ev tişt dikir ma porê spî pîreka mezin ez ê ran vî karî bikim. Ji roja roj de em kurd in em ji qewla gomzariyê kurdan in. Belê. Diçim Hesekê behsa xaltiya Xedîce Xedîce Elî Hisên li gel min e. Xaltiyê careke din hatim cem te qisûrê efû bike. Min mesele baş fêm kir. Tu birine wê derê nifûs ji te standine. Gotine heta tu dengê xwe nedî em nifûsa te li te venagerînin. Tu jî mecbûr î yanî tu tu ma tê çi bikî? Tu nikarî tiştekî bikî. Te jî deng dayê, te hinekî te deng kiriye, te behsa ha rewşa wê derê kiriye. Wana jî gotinên ku ji wan re lazim bûne qut kirine, belav belav kirine. Tu çûye mureba el emnî ji bo ku tu dermanê xwe yî sukerî û dextê bistînî tu dibêjî. Erê wey. Dil bixwîn. Bêje xaltê. Dengê em te te. Dengê te pir xweş tê, dengê te maşallah dengê te jî pir xweş e. Bêje. Bira. Adinê ser face li ser Facebooka li dewleta şexsê me û bela bela kirinê û peyv gotinê xeber gotinê îşellah wê wek çîlmaqê li ser çavê wan keve. Xaltê înşellah binê qet li dilê xwe negre xwe aciz neke yanî ez bi xwe jî gelekî bi rastî pê şam hinek li hinek cihan hinek kesan gotinên nexweş ji te re gotine tu xaltiya me yî tu dayika me yî ew kesên ku gotinên nexweş ji te re gotine jî piştî van gotinên te bibîsin wê poşman bibin ez dibêjim yanî tu layîqî gotinên xweş î gereke gotinên xweş ji bo te werin gotin dayikeke kurdî tu. Tu dayikeke Kurdî min binêre ez van kincê te dibînim ev hibrî ev ev kê kincê te yê ku derê ne xaltê. Kincê xweşik. Dengê te nehatime. Ev çekê te çekê te ev kincê te. Yên ku derê ne xelkê xelkê Cizîrê ji kinca re dibêjin çek, em dibêjin cil ku yê Kobanê. Ev hebriya te, ev kinc, ev cil û bergê şîrîn ê ku derê ne? Xwedê deng xweşik nayê min. Deng nehate te. Yadê. Te got çî te? Min got ev çekê te. Erê cilê te aha cilê te. Hirbiyê va e. Cilê me ê şixulê kurmancî ne wey. Ê ku derê ne? Fîstanê Hirbiyê û ê Mlewen in. Ê baş e te pir xweşik li hev anî ev ê ku derê ne? Ê kîjan mentîqê ne? Ê welat in. Ê welat in. Xaltî zor zor spas. Tu bûyî mîvana min û pir kêfxweş bûm û me çîroka te baş fehm kir û hêvî dikim, rica dikim ew kesên ku li ser te, li hemberî te gotinên nexweş kiribin jî gotinên xwe paş ve vegerînin û mala te ava. Emrek Dil bixwîn ez ji mentîqa Dirbêsiyê me ha. Ha tu ji Dirbêsî. Ser çavê min tu hemû xelkê Dirbêsî. Kîkî Dirbêsiyê me. Kîkî. Ha? Tu kîkî? Ez kîkî me kîkî. Maşallah kîkî. Madem tu kîkî gereke tu qet ji tiştê çê bûyî aciz nebî kîkî jî hatîne. Mala te ava emrekî dirêj te re dixwazim xaltê. Înşallah jî selamet dibî nexweşiya te jî baş bibe. Xwe aciz neke bira hinekî sebra te hebe. Dilê xwe fere bike. Zor zor spas. Xedîce Elî Hisên ji Hesekê mîvana min bû.